Nuxta ma Reîsî û cara berî êvar xêra wa. Em gelek mesela xelkê me talba evî tiştî dike ser mesela avê û ser mesela teawiniyê û vegera xelkê û çima ve nagerin û çima xel nayê. Bînisba evê xelkê hemû nuxta Reîsî îro Heke el canê beşer de ava av û kehreba. Heke îro av û kehreba xelkê nebê xel venagerê. Xel nikarê vegerê. Heke teawunêk nebê avê ji alemê re neynin. Îro heke yekî bîreke xwe bikolê ez ê bêjim wê kelepê du milyon dînar. Ji belengaza nayê du milyon dînar wê ji kurd in. Xweyê siling milyonê dînar dibê, xweyê me Xweyê qetas milyon dînar dibê. Eva li alemê gelek ev zehmet e. Nîvê gohbel ve negeriyaya. Ez ê min cimê xwe bêjim yanî nisba vegerê jî ji xelkê hemûyê bê gohbel bêtir vegeriyaya. Wê niha alemê gelekî mesela giliyê wan ser vê avê heye. Teawuniyek hikûmeta a Bexdayê bi şeab re hebe. Van şebekêt avê çêkin, şebekêt kehrebê çêkin. Teawuniyê bikin ji malê xelkê re, feqîr û jara re alemê vegerê ser xaniyê xwe. Alem hebekê dê nêv nêv wir de hew karin bi qedînin. Piştî 10 sala çendî dî, heta çendî dî yanî. Heta emrê xwe hemî bibiborînin. Yanî heke îro ez li ber taq û dîwarekî bim, ez çî ser çadirekê bi ser xwe de kim, ji min re heke ava min habe, ji min re çêtir e. Çi ferq e yanî? Û xelk axa axa wetenê xwe jî bixwe, çêtir e ji welatê xerîbiyê. Heke îro ew jî li ba me van, Mêvanê me van, ev peyv gotban li ser me ev hesab bû û ser wan jî nav hesab bû. Yanî îro heke tu kê derê bî, bilê tu kê erdî bî, tu bêjî axa welatê xwe bixwim ji welatê xerîbiyê dîm çêtir e. Nevegerî jî gep zehmet e. Nevegerî yanî windabûn e. Li diyanetê me jî tê de. Li diyanetê me jî tê de wextê tu venegeriyayî ke te tiştekî xwe kire bin bin axê de piştî sê sala ew tiştê winda bî. Zarokên me Derat bin zarokên me zimanê wan hemû hate guherîn. Zimanê me bû zimanê xelkê. Me zimanê xwe ji bîra kir, me zimanê dayika xwe jî ji bîra dikin. Yanî ev tiştekî bi zehmet e li ser me Êzidxanê. Û nabê Tawusî Melek heta dinya dinya heye. Lazim e nabê Tawusî Melek bimîne û Êzidxan her bimîne û her Êzidî hebin û kêr nayê Êzidî nebin. Rastî meşakilê milet av e. Tiştê herê esasî heyatê de bêjin av e. Yanî heyat bê av nabe. Însan bê av nikare çê dergê şixulekî bike karî bike. Muşkilên me me û miletê me ê esasî av e, gazinê avê dike. Yanî gelek sîba hene milet hinek mala xwe bi ser de girt. Yanî bûstana ber çînê ya ji xwe bi te re şixulînî tinê re. Muşkila ew milet jî karê çê telba xwe bike. Milet jî rabê hinek sîba tiştekî sehel jê re bê. Yanî karin nê xwe de çêke. Yanî her însanekî her malekê bîrikê bikolê hem teade av jî kêm dibê her malekê bîrikê û mesrefa bîrikê gelek lê diçê. Yanî teklîfa wê dibê milyonî nîvkî bitir lê diçê. Zanî avê niha gelek kêm daya. Yanî tiştê esasî mal heme xwe bikin êk û nê xwe de kariben sîba ji xwe re çêkin û em jî wek beledî misaeda wan bikin. Yanî tiştê em kariben Wek îmkaniyatê me em jî misaada wan bikin, em vê mişkila vê çareser bikin. Em karibin pê em wek belediya Gobel û milet jî nêv xwe de em karibin vê mişkilê hel bikin. Yanî tişt hinek sîba tiştekî sihel jê re divê. Yanî gelek jê re navê bihar bikin. Hinek sîba yan sindoqeka kehrebê jê re divê, yan xezanik jê re divê, yan kêbelik jê re divê. Yanî tiştekî ne hewce bi zehmet e ku em karibin çê bikin, em hel bikin, hemû milet hemû pêk ve rabin. Em rabin vî vî tiştî hel bikin. Yanî ne şixulika tu bêje bi zehmet e, gelek mesref lê çê yan gelek ew. Gelek jî tiştekî sihel jê re divê. Ez bêjim nîzîkî 10 sîba ye. Ê niha şixulên jî haliyen teqrîben sê ne çar in. Çar şexalin ê hemî sekinîne. Çend sal in kolane û şebekê wan jî çêkirîne. Yanî tu bêjî yanî tiştekî mezin jê re navê mesrefeka mezin. Yanî tiştê wê hemî cahiz e teqrîben. Şebekeya wê çêkiriye. Ê xezanê hinika jî hene. Yanî hinika tiştekî besît jê re divê û çênabe. Yek xwe lê nake xweyî. Milet jî jê vebû. Her yekî dibêje min çi jî. Yanî milet jî rabû ba ser xwe û her malikî û her qatîkî ew sîva li alê xwe de yanî karîn çêbikin. Tiştê ji me jî hatba me jî karîba wek îmkaniyet belediyê me jî misade wan kir.